Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z zalimin. Ve's salatu ve's selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Girî temaşevanên hêja û guhdarên ezîz bi bernameyeke nû dîsa em li pêşberî we ne. Rabbê Alemê di Qur'ana pîroz sûrê Qiyamet ayeta 31ê pêştir wiha beyan kiriye, Estaizu billah. Fela saddeqe ve la salle velakin kezzebe ve tewelle thumme zehebe ila ehlihi yetemetta. Vêca ne wî îman anî ne jî nimêj kir. Lê belê bawerî neanî û pişta xwe dayê. Piştre bi quretî û devavêtin çû cem alîgirên xwe. Di ayeta ewil de ya 31ê de Rabbê Alemê got Estaizu billah, Fela saddeqe we la salla. Yanî sedeqe jî nekir û salla jî nekir. Îca malûm e ev sedeqe û salla bi çi manê ne înşallah em ê li ser vê hinekî bisekin. Malûm e sedeqe sidiq mana rastîtiyê ye. Yanî însan di her çî de rast be. Di zimanê erebî de sedeqe fi'la sedeqê bi mana rastiyê tê. Îca însanê ku rast be, em bêjin bi gotinê xwe, bi tevgerê xwe rast be, ji wî însanê tê gotin însanê sadiq, însanê sidîq, însanê rast. Îdî malûm e însan dibe ku rastiya însana bi tevgerê xwe, ferz ki mîsal însan sozekî ji kî re bide, li ser soza xwe bisekine, ev nakê ji vê re tê gotin rastî. Yan jî bi devê xwe xeberê tiştekî xeberê bide însana, ew gotina winakê rast be, ji vê re tê gotin sidq. Îdî malûm e ev sidq wesfekî pêxembere ye jî, rastî. Malûm e eger ku haşa rastiya pêxembera tune bûna, nikaribûn pêxembertî jî bikin. Ka mêjenin dijminê pêxemberê Xweda aleyhîsselatu wesselam ew qas sal pê re neyartî kirin, lê belê ti carî negotin haşa Muhammed aleyhîsselam ne însanekî rast e. Di felan tarîxê de, di felan meselê de me me dît, em şahid bûn, ne rast got. Ti carî ev nekê negotine ji pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam. Îdî ji di di ji pêxemberê ewil heta pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam ji ti pêxembera re qewmê wanekê ev gotinê hanekê negotine nî. Haşa win derawa dikin, win şê dera. Yanî erê bawerî bi dawa wanekê neanîne, lê belê şexsê wa de ev îthama hanekê ji te re bêjim nekirine. Rabbê Alemê di Qur'ana pîroz de dema behsa wan pêxembera dike jî vî wesfê wanekê ji me re beyan dike. Her wekî sûrê Meryem ayeta 54 de got Rabbê Alemê dema behsa Îsmaîl aleyh ala nebîna we aleyhî selam dike wisa dibêje Estaizu billah, Wedkur fil kitabi Îsmaîl innehu kane sadiqel we'di ve kane rasûlen nebiyya. Dibê di kitabê de behsa Îsmaîl jî bike. Dibêje ew resûlekî ku em bêjin di we'da xwe de sadiq bû, resûlekî rast bû, behsa wî jî bike. Malûm e sidiqiyet, rastî di niyeta mirov de, di peyva mirov de, di xeberdanî, ştexelî û galgela mirovan de û di emelê mirovan de çêdibe. Lazim e niyeta însana safî be. Tê malûm e eger însanek çi emelê dike bere bike, eger niyeta wî ne rast be, Rabbê Alemê wî niyetê ji wî qebûl nake. Her wekî Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam ku gotiye, Înnemel a'malu bînneyatî. Yanî emel li gora niyeta mirova ye. Eger niyeta te ne rast be, tu çi emelê jî bikî boş e, pûç e. Rabbê Alemê wê emelê ji te qebûl nake. Ya di duwa jî lazim e peyva însana, xeberdana însana, galgala însana rast be. Malûm e eger ku ji te re bêjim yanî ziman elimî. Elimê vira, darawa, îdî wê hingê ew ziman îdî hew heqiyê xeber dide. Ya duwa jî ya siya jî ku însan di emelê xwe de sadiq be. Yanî tiştê ku kir ji te re bêjim yanî gotin û kirinê wî nekê weke hev bin. Yanî em bêjine îman û emel lazim ew nekê hevdu bigirin. Îdî Rebbê alemê her wekî di Qur'ana Kerîm de ku gotî, Ve qul Rabbi edxilnî mudxele sidqîn ve exricnî mexrece sidqîn ve ce'al lî min ledunke sultanen nesîra. Dibêje yani dibêje tu dua bike niyaz bike dibê ya Rabbî ciyê ku ez bikevimê de ya Rabbî tu bikî ku ez bi rastî bikevimê de û ez ji cîkî derkevim jî ya Rabbî tu ji rastî tu min ji wî cî tu min derxe û ji teref xwe ve ji min re alîgirekî piştgirekî ji min re tu bişîne ya Rabbî tu bike ku însan qewetê bide min ya Rabbî alîkarekî wisa bide min ku qewe ji min re bibe alîkar û piştek ya Rabbî. Îdî malûm e ev neke dua însanê mirov e. Yani însan here ku dirê çi bike, çi emelê bike bi rastî bike. Îdî malûm e lazim e heyata însana, jiyana însana tev li ser rastiyê were avakirin. Her wekî Rebbê Alemê ku gotiye, Seîdû Bîllah, Qul înne salatî we nusukî we mehyaye we mematî lîllahî Rebbîl Alemîn. Bêje li mêja min, îbadeta min, jiyana min, mirina min Temam ji bo wî Rebbê alemê ku em bêjin ti şerîkî wî neketine ji wî nekêre ya Rebb tu wisa bêje vê duaya hanekê tu bike. Îdî lazim e însanê misliman di her ştê xwe de rast be, her ştê wî ji bo Xwedê be. Dibê Îmamê Umer, Xweda jê razî be, dibê eger sê tişt tinebûya min nedixwest ez li vê dinya hanekê bimînim. Dibê yek jê E li ser pişta hesp ne wisa baş, em bêjin rehwan, em bêjin qewî, e li ser pişta wan e kî ez herbê bikim, her me ji bo Xwedê ez herbê bikim. Ya di duwa ku ez ez tehemulê bikim yanî li ser îbadeta şevê, Ku ez evdîtiya wê ne, ez evdîtiya Xwedê bikim, bi şev ez rabim. Di malûm meşeqet e, li ser vê jî ez bêjim ez ez semaxê bikişênim. Ya sisiya jî dibê ez bi hevaltiya wan însanê ku çawa ku xurme em bêjin xurmê em bêjin xurme têne cem te ya jî fêkî kê te bir misala xurme daye em bêjin tu wan Wan fêkiyê xirab ji nav ê baş te wisa tu dibijêrê wisa. Her wiha ez jî bi wan însanê ku xeberdanê xwe wisa dibijêrin ji nav xeberdanê neqenc ê vir xeberdanê rast dibêjin. Dibe ez dixwazim ku ez bi wan re ez rabim rûnim. Yanî evan însanê ku wiha ne malûm e yanî ew însanê ku Rebbê alemê ji wanekê razî bûye ew însanê rast in. Ji xwe ji ayet jî dibêje dibêje bi rasta re bin malûm e. Yanî hevaltiya rasta jî yanî feyda feyde dide însana. Li dinyayê jî li axretê jî. Îca malûm e însanê rast însanê ku Rebbê alemê hij ji wan dike. Ji xwe însanê rast însan wa fêhm dike. Yanî her wekî li eniya wan dinivîsin ev însanê hanekê rast e. Û malûm e yanî bi gotinê xwe, bi tevgerê xwe ev însan rastiya xwe nîşan didin. Hinek însan hatine ba Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam îman pê anîne pê re pê re. Gotiya we çawa îman pê anîne we wînakê hûn ê pê re neştexilîne ji me bêje. Dibêjin welleh ev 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 rûyê han ev dengê han haşa ne însan dengê û rûyê însanê derewîn e. Îdî yanî însanekî ku min be xaseten dawetçiyê îslamê be lazim e di her awayî de sadiq be, rast be, dirûst be. Ji ber ku ev rastî esasê îman anîna mirova ye û derew jî ev neke ji elametê munafiqa ye. Lazim e însanê ji te re bêjim sadiq, rast, dirûst Ku em bêjin rastî ew dikin, ev nekê elametê Misliman e, mumina ye. Her wekî Rebbê Alemê di ayeta kerîme de gotiye Seîdû Billah, Ricalun sedeqû ma ahedullahe aleyh, feminhum men qeda nahbeh we minhum men yentezîr. Dibê ji mumina hinek însanê wisa hene, zilamine wisa hene ku ew li soz û ehda ku bi Rebbê xwe re dane pêk anîne. Hineka pêk anî hinek jî berbendî wê nekêne ku ew soza wan kê pêk were. Rabbê Alemê di vir de wesfê wan însanan dide. Dîsa di ayeteke Qur'anê dî de ku Rabbê Alemê gotiye Estaizu billah. Ehesibe en-nasu en yutreku en yequlu amanna ve hum la yuftenun. Dibe însan zan dikin, hesab dikin ku yanî me îman aniye bi tenê û neyne kişandin îmtîhanê. Însan wilo zan dikin ku me werine berdan wilo. Ve leqed fetenna ellezîne mîn qeblihim. Dibêje Rabbê alemê sond be bê beriya wa jî me hinek însan me ceribandin. He? Feleya'lemenne Allahu ellezîne sedeqû ve leya'lemenne el-kâzibîn. Yanî ji bo xatirê ku em wan însanê rast, wan însanê kazib ê derewîn em derxine meydanê me wiha kir. Ji Rabbê Alemin dibêje, Ve beşşirillezîne âmenû enne lehum qedeme sidqin inde rabbihim. Îca dibê Rabbê Alemin dibêje ewan însanê ku îman anîne, Îman anîne ji wan însanan re heye qedeme sidqî yanî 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 meqamê rastiyê Rabbê Alem wisa weke bêjin meqamek ji we re heye ji wan însanan re Rabbê Alemê mizgînî daye van însanê hanekê. Îdî fela saddeqa wela salla. Yanî malûme me gote mana wê nakê yanî mana rastiyê. Îca malûme sedeqe sedeqe Mana sedeqê jî tê ku însan sedeqekê bide kî, xêra bide kî. Wela salla yanî maneke wê jî ev e, mê jî nekir û sedeqe jî neda. Fela sedeqe sedeqe neda wela salla mê jî nekir. Yanî ne malûm e sedeqedayîn Ev nakê îbadet ke bi malê însan e û li mêj bi bedena însan e. Yanî ne bi malê xwe ne bi bedena xwe evdîtiya Xwedê nekir, emrê Xwedê pêk neanî. Yanî malê me însan lazim bi canê xwe, bi malê xwe, bi her duka jî evdîtiya xwe pêk bêne. Manek jî ev e. Maneke dî jî wela fela saddeqe wela salla yanî ne sedeqe da wela salla tê malûme salat malûme sê manê wê hene. Yek jê nuzula rehmetê ye, yek jê li mêj e, yek jê dua ye. Yanî selawat neanî, dua weke bêj dua nekir, selawat neda. Yanî selawat nekir, neda. Manek jî ev e. Maneke dî jî fela saddeqe wela salla. Ne tesdîq kir ya ne îman anî ne jî emel kir. Yanî malum e lazim e îman em bêjin pêre emel jî hebe. Malum e Kur'ana Kerîm de daîmî îlellezîne amenu ve amilu salihat. Ê ku îman anîne û emelê salih kirine. Yanî lazim e îman û emelê salih Pev re bin îman bê emelê salih çênabe weke beden û ruhê mirovan. Maneke dî jî maneke dî jî ev e, Fela saddeqe we la salla. Yanî evî însanê hanekê em bêjin yanî tesdîq nekir. Tesdîq nekir. Yani tesdîq nekir çawa? Yani em bêjin digel însanê mumina re em bêjin nav wan de bû. Yani wisa xwe da nîşandan lê belê evê evê însanê hanekê tesdîq nekir yani wisa ew îman di qelbê wî de bi cî nebû. Malûm e îman yanî mana tesdîqkirinê ye. Eger însanek bi zimanê xwe tenê bêje wela min ji te re bêje min ew kir yanî min îman kir bi zimanê xwe tenê li emel neke yanî qelbê wî tesdîq neke teyî malûm e lazim e qelbê însanan tesdîq bike. Yanî gotin pey re tê. Eger qelb tesdîq neke ew îman nayê qebûlkirin. Û Bi vî şiklî yanî gelek mane alimê îslamê dane vê ayeta hanekê. Îdî fela saddeqa wela salla. Welakin kezzebe we tewella. Lê belê bawerî neanî û pişta xwe dayê. Malûm e ev kezzebe û tewella. Tê serê ayetê got ku ev însanê hanekê fela saddeqe wela salla. Yanî yanî tesdîq nekir, tesdîq nekir û li mêj nekir. Welakin kezzebe we tewella. Em bêjin rabû ev însanê han dara wan û berê xwe em bêjin zîvirî. Em bêjin çar wesif gotin di vir de. Îca di vê ayeta hanekê de ku Rabbê Alemê got. Welakin kezzebe we tewella yanî tekzîb kir derewan û em bêjin pişta berê xwe berê xwe berê xwe jê vegeran pişta xwe dayê. Maluma di vir de kezzebe û kefere heye. Malum kefere mana înkarkirin e. Çi ferqa kezebe û kefere heye? Malum e kefere û înkar hiç qebûl nake. Lê belê kezebe Dizane lê belê dîsa pê baweriyê nayîne yanî weke bêjin diderewîne. Yani zane yanî. Zane ku ev neke heq e, ev dîn heq e, ev Quran heq e. Lê belê dîsa nake ne weke kefere. Kefere bi temamî weke bêjin qebûl nake. Lê belê ev neke dizane digel ku dizane wisa em bêjin weke ku tune ye wiha ditevgere. Îcî Rabbê Alemê di vir de çar wesfê van însanê han ji me re got, Fela seddeqe wela salla welakin kezzebe we tewella. Ev însanê hane kê? Em bêjin li mêj nekir. Û fela seddeqe tesdîq nekir û li mêj nekir. Yanî digel vê jî dara wan jî û berê xwe jî zîvrand. Yanî em bi ti şeklî em bêjin xwe nêzîkî vê dawê xwe nekir yanî. Yani eger ne derewandbûna erê tamam em bêjin te li mêj nekir te tesîq nekir ama te ne derewandbûna te berê xwe nezîvirand ama te te sekinî bûna belkî em bêjin ew ê çê bibûna hinekî qelbê te nerm bibûna lê berê temamî weke bêjê temamê rêya li ber xwe girt. Thumma zehebe ila ehlihi yetematta. Dê piştî ev xira ev îşê hayê xirab kir, piştre bi quretî vegeriya cem ehlê xwe. Weke tiştekî zaf baş kiriye. Dê malum e însan tiştekî xirab bike, însan em bêjin pê pê qure nabe, peznê xwe nade. Dê carna hinek hene dûrî huzûra we haşayê min huzûr. Çitine neqenc dikin, çitine li civata dibêjin. Dibe wela falan kesê ez çûm min dev û diraneke şikand. Wela ez çûm za min min ez çûm ew kê heta şeveqê min min niza min çi vexwar. Heta şeveqê min çi kir. Û tê vedigerê bal hevalê xwe em bêjin alî alîgirê xwe peznê xwe dide. Yani wisa bi quretî jî tê weka min tiştekî zaf baş kiriye. Îca ev însanê han Xwedê qebûl nekiriye, pêxember qebûl nekiriye aleyhissalatu vesselam, li mêj nekiriye, taat nekiriye, darawandiye, berê xwe jê viran. Digel vê jî hê jî vedigere ba ehlê xwe, yani xwe bi quretî vedigere. Yani yani weke tiştek nebûbe. Yani wisa quretî digere. Îca Rabbê alemê ji bo vê însanê hat dibêje ewla leke fe ewla thumme ewla leke fe ewla. Hey însanê bêbawer! Ezab li ser ezab ji bo te be. Paşî ezab li ser ezab ji bo te be. Dibê ev ayeta han ji bo Ebu Cehil nazil bûye. Rokî Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam dibê wisa dimeşe di meyzê negowa Ebu Cehil ji wir vetê. Ew jî hinek rîwayet bi destê wî hinek digire hinek bêje wisa berstika wî digire. Wisa wî dihejîne ya jî wisa destê wî dihejîne. Dibêje xwelî li serê te be, xwelî li serê te be. Weke bêje çima tu îman nayînî? Ma ne bes weke bêje. Dibê Ebû Cehîl cire re bê min tehdîd dikî. Bê tu kî wisa dibêjî weke bêje. Dibê dibê ser di vî di vî welatê han de mêrekî ser me re tune ku em bêjin weke rabe tiştekî me re bêje. Tu kî tu vê dikî? Dibê li ser vê gotina hanekê ew gotina ku pêxemberê me aleyhisselam jê re got gotiye ewlaleke fe ewl ew yani weke wesfê yani weke em bêjin bûye ji bi wê manê Gotin pêxemberê me aleyhissalatu vesselam ji Ebu Cehil re gotiye, Rabbê alem di wê manê de yani bi ser zimanê wehyê pêxemberê me her weke bêj tesdîq dike weke bêj teqlî yani ew nekê xwelî serê wî be. Û hê jî îman neaniye Ebu Cehil. Îdî malûm e ev ehlaq û rêza temamê kafirê muşrikê mezin in. Her wekî Fîrewn got ji qewmê xwe re got ku Ene Rabbukumul A'la digot Rabbê wê mezin û bilind ez im. Bi şiklî ev Ebu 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 Cehil eyn dibêje. Bi vî erda han de mêr ser min re qet tune ne. Ez im ê ê mezin û bilind ez im. Fîrewn jî wiha digot. Lê belê Rabbê alemê çawa got Fîrewn û wan zalimê dî weke bi kermêşa van van heywanê zeîf û qels wan helak kir. Rabbê alemê ji wan re got yani hûn kî ne? Ne hewce ez çiçekî ez xwe ez ez esker na ez leşkeram ser ser we de bişênim xwe. Ha ev kermêşa ku min ji we re şand ev ev besî wê. Rabbi alemê ev Ebû Cehîl jî bi vî şeklî malûmet herba Bedrê de bi vî şeklî ji cehemê çû. Îca ev ser ewla leke fe ewla yani mana wê yani ev nakê malûm e yanî lav xeberdaneke ereba ye. Dema ku em bêjin yekî yekî bixwazin şermezar bikin jê re wiha dibêjin. Dibê xwelî serê te bike bêjin. Îca mana vê nakê jî yek jê ev e xwelî serê te be. Yek jê jî ev e ku ezab ji te re be. Yani ezab malûm e weyl ezab e dibêjin weyl navê newalek ji newala cehennemê ku cehennem bi ya Rabbî tehefuza me ji weylê bike. Newalek ewqas kûr û û bi dehşet e. Û maneke wê dîje dîje ev e ku yanî ji bo vî ezabê han ê herî ku em bêjin musteheqtî. Ê musteheqtî ê musteheqtî. Manek jê jî ev e. Maneke dî jî ê ku nêzîkî helakê dibe. Ewla mana nêzîkbûn e. Ê nêzîk nêzîkê em bêjin helakê dibe yani nêzîkî helakê dibe. Yani tî yani her wekî bêje yani ti layîqê temamê ezab û weyl û şermezarkirinê işte bêjim û çi çi gotinê ku em bêjin yani ji bo xatirê însan şermezar bike bi kar bîne tev layîqê te ne. Ewla leke fe ewla. Malûm e di vir de Rabbê alemê tê got fela seddeqe. Gunhê wî însanî jimart. Got fela seddeqe wela salla welakin kezzebe we tewella. Çar wesfê wî însanî ji me re beyan kir. Di vir de jî Rabbê alemê li hemberî van çar wesfê anekê çar care gote ewla leke fe ewla leke fe ewla leke fe ewla. Ewla leke fe ewla. Thumme ewla leke fe ewla. Çar cara. Çar wesfê em bêjin neqenc Rabbi alemê çar cara ew însan bi vê ayet ahanekê wan şermezar kir. Eyehsebul însanu en yutreke suda. Dibê ma ji însanî weye ku dê wisa bimîne. He? Ha însan dibêje wisa serberdaye bimîne neyê hîsabê. Malum e di zimanê erebî de suden ewan devehê ku wan heywanê ku em bêjin werîsê xwe qetandine wisa ser serberdayî ne. Tê malum e heywana serberdayî her her cî. Bikeve ziyanê xelqê de zirarê bide ziya okê xelkê. Îca bi qey însan zan dike ew jî wiha ye. Bêje Quran bi zimanê wan bi wan re xeber dide. Yanî wan mînakê gotîne, mînakê ku wan ew fêm bikin. Vî zimanê Rabbê alemê yanî ji wan re dibêje yanî ey însan hişê xwe bi destê xwe ma tu ji bo vê qey te hatî. Elem yeku nutfeten min meniyyi yumna thumma kana alaqatan fexalaqa fesewwa feceale minhu zewceyni zekere vel untha. Ma ew ne ji dilopek ava meniya ya ku di malzarokê de dihat rêtin çêbûye. Paşî ew bûye parçeyê xwîna stûr, bêja Xwedê ew çêkir, dirust kir û şekil û dirûv dayê. Êdî ji we mêr û jin çêkirin. Rabbê Alemê di vir de yanî ku însan çawa ji tunebûnê Rabbê Alemê ji dilopek avê çêdike û dike goşt û ruh didiyê û ji te re wî dirust dike û şeklê wî şekl û şemalekî xweşik û bedew didiyê de wî dike însan Rabbê Alemê ji tunebûn çawa ew însan çêkiriye behsa wê dike û malûm e ji wan mê û nêr, mêr û jin Rabbê Alemê çêkiriye. Yanî wekî bêje ev nekê ji wê damla av ew tev çawa çêbû. Ê ku ev çêkiriye ji tunebûn aniye hebûnê. Eleyse zalike biqadirin ala en yuhyel mewta. Erê, ma ew Xwedaya ku hûn wisa çêkirin nikare miriyan jî dîsa sax bike? Ma nikare. Ê ku ev çêkiriye, ji tunebûn aniye hebûnê, ji damlek, ji dilopek av çêkiriye, tu dibêjî wela Xwedê nikare me careke dî sax bike. Êdî ev nake malûma pirs e. Ji Pêxemberê me aleyhisselam gotiye, gotiye kî ji we men qara minkum bittînî we zeytûni fenta ila axirî aleyhisselam bi ahkamil hakimîn felyekul bela ve ana ala zalike mineş şahidîn şahidîn. Ve men qera la uqsimu bi yewmil qiyame û eyn ev ayeta hanekê jî fentaha ila eleyse bidhalike qadir ala yuhyil mewta felyekul bela. Ev sûre qiyamet fentaha ila eleyse zalike biqadirin ala en yuhyil mewta felyekul bela. Ev nakê û sûrê sûrê Tîn û sûrê Murselat di dawiya van her sê sûrê han de Rabbê Aleme dipirse. Pirsek heye. Bi dema ku hûn hatine van sûrê hanek yek jê jî ev sûrê qiyametê ye. Dema ku ev ayeta han xwend Eleyse zalike biqadirin ala en yuhyel mewta. Yani ew Xwedayê ku hûn wisa çêkirine ma nikare nikare miriyan jî dîsa sax sax bike. Nikare jî Xweda ku nikare we sax bike dibê bêjin bela. Bêjin bela yanî Rabbê alemê kare sax ew nekê jî sunnet e ku însan bêje dema ku ev ayet ahanekê bihîst yanî Rabbê ya Rabbî belê Rabbê me tî tu rast bêjî ya Rabbî tu karî me sax bikî û ji te re bêjin ê me ji tinebûnê aniye hebûnê tî ya Rabbî bela ya Rabbî tu karê me sax bikî ê ku yanî vê ayet ahan bihîst ya jî xwend Sunneta ku ew însanê hanekê bêje bela. Gelê temaşevan nehêja guhdarên ezîz em dîsa hatin dawiya bernameya xwe heta bernameyeke din bi hev re bin bibin di xweşiyê de emanetê Xweda bin em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.